Belê guhdarvanên Star FM ev dem û hemî demên we xweş be. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Baxên Helbestan em bi we re ne. Belê guhdarvanên me vê heftiyê jî helbestvan û wêjevanên ku bi me re ye Seydayê Tîrêj e. Gelo hûn Seydayê Tîrêj nas dikin ya na? Werin em bi hev re hinekî li ser jiyana Seydayê Tîrêj hin tiştan binasin. Seydayê Tîrêj, navê wî yê rast Nayîf Kurê Heso ye. Di sala 1923 de li gundê Nicim yê girêdayî bajarê Qamişlo ji dayik bûye. Dema ku dibe şeş salî, bavê wî ji gundê xwe koç dike û berê xwe dide gundê Semîtîkê yê girêdayî navçeya Amûdê. Li wê derê li ber destê Mela Brahîmê Golî Quran û çend pirtûkên olî dixwîne. Wekî hemû wêjevanên Kurd ku ji dibistanên olî dest bi xwendinê kirine, Seydayê Tîrê jî wiha dest pê kiriye. Di sala 1937 an de berê xwe dide bajarê Amûdê û li bajar dest bi xwendina dibistanê dike û pênc salan li wir dixwîne. Lê ji ber mercên aborî xwendina xwe berdewam nekiriye. Li wê derê têkiliyên wî bi helbestvanên mezin yên mîna Cegerxwîn, Qedrîcan, Hesen Hişyar û Nûredîn Zaza re xurt bûne. Bi wan bandor bûye û evîna helbestnivîsê di dilê wî de şax daye. Bi wan re xebata niştemanperweriyê kiriye û di xwewêbûnê de cihê xwe girtiye. Di sala 1952 de bi destê hêzên desthilatdar hatiye girtin û dîwaneke helbestan ya wî hîn nehatiye belavkirin û çapkirin, bi destê wan hat talankirin. Di sala 1973 de berê xwe dide parêzgeha Hesekê, li wir neştecih dibe. Cegerxwîn jî dîwana xwe ya bi navê Kî me ez di helbesteke li ser nivîsandiye û wiha gotiye. Ev xwendin û zanebûn nêzîk dikin serxwebûn. Xortên weke te pir zane, gerek bêjin nezane. Bere destên hev bigirin, bi rê ve em bimirin, bi rê ve em bimirin. Wêjevanê giranbuha weke stêrkeke geş di asîmanê huner û wêjeya kurdî û helbestê de diteyîse û her dem ronîdar e. Di korahiya deryaya çand û helbesta klasîk a kurdî de melevaniyeke bêhempa kiriye. Gelek berhemên bi nirx nivîsandine, bûye şopedarê azadîxwaziya gelê xwe. Hemdemê Cegerxwîn, Osman Sebrî û Reşîdê Kurd helbestên wî piranî girêdayî welatparêziyê ne. Seydayê Tîrêj di 23 heyva sisiya 2002 yan ji jiyana xwe ji dest daye. Belê guhdarvanên me me bi hev re li ser jiyana Seydayê Tîrêj hin tişt nas kirin. Ka werin em bi hev re hin berhemê wî bixwînin berî ku em derbasî helbesteke wî bibin. Dîwana helbestan, Zozan, Xelat, Cûdî, Berçem û çend çîrokên wêjeyî nivîsandine. Belê guhdarvanên me ez bi hêvî me ku hûn jî li ser jiyana Seydayê Tîrêj hin tiştan lêkolîn bikin. Lê ka werin em bi hev re derbasî helbesta wî ya ku dibêje Ey welat bi hev re bibin. Ey welat, ez canfîdayê deşt û zozanê te me. Canfîdayê av û dehr û bav û bostanê te me. Sond û peyman bî li ser min. Dê biparêzkim welat. Xwîna naricî birjim, mergê bêcan nekim. Ey welat ez can fîdayê deşt û zozanê te me. Can fîdayê av û dehr û bav û bostanê te me. Sond û peyman bî li ser min, dê biparêzkim welat. Xwîna naricî birjim, merdê bi canê te me. Dest li ser darê difingim, çok ji erdê nabirim. Pasîban û leşkerê armanc û nîşanê te me. Can bi soj im dibe pêt û agir û cenga welat. Agirê zerdeştê ez bi xwe re peymanê te me. Bostekî ez ji te nadim bi welatê Hind û Çîn. Tu. Behişta Îremî ez sûr û gerdana te me. Dê bibirim ez bi şûr û xenceran destê çepe. Roja cengê tu dizanî xort û gordanê te me. Dê ji qada te bi derkim ez neyar û dijminan. Hem bi niyet û esasê birc û eywanê te me. Di bin hêz û binara xwe ez tê biparêzim welat. Ala rengîn jor ve hildim her li ser banê te me, her li ser banê te me. Belê guhdarvanên me, me bi hev re helbesta Seydayê Tîrêj xwend. Ez bi hêvî me ku we ji helbesta wî hez kiribe, herên jî li ser gelek helbestê wî lêkolîn bikin. Me jî gelekî demekî xweş bi we re derbas kir. Heya xelekeke din bimînin xêr û xweşiyê de. Anha jî dem baş.